Xelîl Hemê Esman. Yanî bavkê min Esman. Te dî warga tê xwendin. Xwedê ku ez dam gihîştim bavkê xwe, bavkê min bi emir mezin bû. Emrê wî teqrîben 70 sal hebû ku ez Xwedê ez dam. Ez hatim rû dinê. Di piştî min re xwişkeke min çêbû. Di pê wê re yeke di çêbû. Pênc xwişk û du bira birê min emrê wî ku ez zewicîm Xwedê ew da. Ez bûm peya. Pîreka min ji Kobanî bû. Me 20 salî me hev xwest. 20 salî bûn ji ber ku ez bi tenê bûm. Birê min biçûk bû. Bavê min ez û zewicand bo gizar bimigên. Zewicî min şinda bi sê salan keşkeke min bû a mezin. Dûra lawik bû. Dûra lawikekî di bû, dûra keçik bû. Gund ne ê me bû, em ji xwe lê cotkar bûn. Me kar dikir. Piştî wê me nîsk diçand, me colik diçand, me ce diçand, genim diçand, her kar me dikir. Yanî ev karê me bû. Piştî wê ku bavê min rehmetî çû wefat bû, ez hatim Kobanî. Di Kobanî de ez mezin bûm. Li Kobanî min bîstan çêdikirin. Bacan, fireng min çêdikir. Ereba min a bergîr hebû. Min pêş xwe re danî difirot. Bajêr dida dikançiyan difirot. Bara xwe û zarokê xwe dikir. Zarokê min her çara eskerî kirin ji rejîmê re. Min bi xwe nekir eskerî. Min eskerî nekir. Birê min biçûk bû, wî eskerî kir, min nekir. Ewek derxistin ser zarokan ê mezin bi emir xelas dibin. Tedî ez bê nifûs bûm. Vê talê qanûnek derxistin ku ê hana bi emir mezin nifûsa ji wan re çêkin. Nifûs dana me. Min eskerî nekir. Ku çi kar bû me kir. Yanî zarliga min da jî min şivanî jî kir, min coz jî kir, min her kar kir. Ji bo zarokê xwe derxim pêx ew ê. Û zor û zehmetî jî me gelek dî. Nêvê min Şemsê Mihemed e. Nêvê dayika min Metra ye. Û em li Çolê, li gundê Çolê xwedê ez dayikê dam. Ji nêv xalanê min bû. Di pê re em hatine Kobanê. Em çar bira du xwişk ji dayikekê ne. Emrê min bû 10 sal. Xwe xwişkeke min ji min meztir bû û birê min çar li piştê min bûn. Ji min çûktir bûn. Em çar bira û du xwişk bûn. Diya me çû rehmetê, bavê me zewiciya. Me pir êşik dî. Me pir zehmetî dî. Bavê min felehî dikir, bîstan diçandin, pemî diçandin, em zarok me bi bavê xwe re dişixuliyan. Me digot bira em tişt nebin. Car hebû çi hebû we çaxê xurme hebûn. Me diçû ku yewmiyake dişixuliya du yewmî me çiwalek xurmeyê xwe dianî me pê îşeta xwe dikir. Wê çaxê şîva me çi bû şorbe dikirin. Gêrmî dikirin, çîk dikirin. Yanî tebî bê goşt bû, bê tişt bû. Hema ji xwe re werga çê dikirin. Pale dikirin, pemî çê dikirin, bîstan çê dikirin. Dayika me jî zarok xwedî dikir li mal. Em bavê xwe re, ez û xwişka xwe bavê xwe re dişixuliyan. Em rokê wanî çolê di rocî bû, me pemî çê dikir. Em hatine mal got ke hîcar yek werin we bixwazine. Yanî me hev nedî û nas nakin. Min got ez naxwazim. Min nedî ez naxwazim. Ez ji apê xwe re bûme berdêlî. Ji apê xwe re bûme berdêlî. Bavê min got pîra diya min îxtiyar e nika kara bike. Ez keçika xwe bi te dim, her ji xwe re biguhêre pêk mala te şên bibe. Ê ez mixrib ji pala pê min hatim, yasiya jî ez guhêrîm. Ez anî bikim. Em çûn me dî ne ew min nas dike ne ez wî nas dikim. Xwedê me sifte cîhana me zehmetî bû. Me bi hev re cîhan dikirin pir zehmetî bû. Heta zarok çêbûn. Zarok çêbûn me îca serê xwe danî. Îca ku wî tiştek min re dikir min serê xwe dadanî min digot ez seba zarokê xwe deng nakim. Ku çi bû me seba zarokê xwe dengê xwe nedikir. Wela me pir zilm dî. Me pir te'b dî. Ez çûme cem wan jî wan jî pemî çêdikir, genim çêdikir, me pale bi desta jî dikir. Me bêder jî çêdikirin, me birxur jî dikeland. Me birxurî xwe jî bi coniya dikuta. Destêr jî dihêra. Destêr jî me dihêra. Me pir zehmetî kişand. Diçû ava bîrê jî bend nêvê xwe girê dida. Me av ji vir û derê han jî me av dikişand pê tarşê xwe av dida ji malê re av dianî. Îca xaniyê me herri bûn. Me celb çêdikir xanî siwaq dikirin. Xaniyê xwe siwaq dikir pîrek û zilam tev dişixuliya. Me werga cîhana xwe derbas kir. Ro hebû zehmetî bû. Mesela cil me didîn sol nedidîn. Sol didîn cil nedidîn. Yanî me digot zirar tune ne wek Xwedê rûke li me rehm bike. Ti me rehma xwe ji Xwedê dixwest. Yanî em nedihesibandin ji xwe re, ji dewletê em ji xwe re nehesibandin. Ê heta ku qeydkirin çêbû wext li me giya derbas bû, hinek zarokê me jî derbas bûn. Ê zarokê me çûne nivistana digotin bi zimanê xwe deng nekin, bi zimanî me deng bikin. Pir hebûn jî li wan dixistin, zarî ne erebî nizanin. Li wan dixistin. Zarê dihat digiriya destê zarekî werimiyabûn di vir de lê dixistin. Dar radiket vêrê zarê de lê dixist ser bêşin. Zarê dihat destê wan werimiyabûn. Digot ensa me li me xistê, istazê me li me xistê. Me digot tişt pê nabe. Dîsa herin belkî hûn bielimin rûke gereke me bibin. Hûn ji xwe re hû bibin eyazî û tiştekî belkî hûn rûke gereke me bibin. Me nekir hûn bikin. Me tim zarê xwe re digot binê em Kurd in. Em ne ji kesî ne, em Kurd in. Zarokê me pir zehmetî kişandin. Baran dibariya, berf dibariya, werga me dişand. Car hebû bê sol diçûn, hema me îdare dikir nigê wan. Car hebû bê cil bûn, me îdare dikir. Ti cara dewletê saqok, pantronek neda wan. Neda zarê me. Tim zehmetî me kişand. Ew zarê me ji mektebê dihat diqerimiyan. Sobî te nebû. Mazot te nebû. Me dar top dikirin ya me tepik dianîn dihatin me zarê xwe re ar vê dixistin zarê me xwe li ber germ dikirin. Xwe li ber wî arî germ dikirin. Me gî xwe dida dora wê sêlê xwe teve zarê li ber germ dikirin. Ro hebû şîv te nebû. Me îdare dikir ji wan re. Ya berxwer ji wan re çêdikir ya me ji wan re tiştek çêdikir me digot îşev pê rakevin heta siba Xwedê kirî me. Zehmetî pir bû. Kurda pir zehmetî dî.